Ji Partî Kurdistanê Sûriya re, ji Encûmena Niştimanî Kurdên Sûriya re, ji hemî layingerên rêbaza Barzaniyê Nemir re. Ji ber ev însan destpêka jiyana xwe di salên 1980 de tevlî rêzê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya bû, ji pille pille wekû endamekî nuh tevlî vê partiya bû heta niha endamtiya serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya wekû endamê Komîta Navendî kar û xizmeta xwe kir di kongirê deha de û kongirê 11 de endamê serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya bî. Rastî netîca kar û xebata wî gelek cara te'dayî lê hat kirin, ji qîbelê rejêma Sûrî gelek cara hat girtin, gelek cara hat musaelekirin. Netîca zirûf û nexweşiyê tê re derbas bî. Piştî destpêka şoreşa Sûrî neçar bû ji Kurdistana Sûrî derket 2015 de berê xwe da Herêma Kurdistanê û li vir kar û xebata xwe li ser rêbaza Barzaniyê nemir kir. Wekû hevalekî kar û xizmeta kurdayetiyê cem wî şev û roj wek hev bî. Kengê jê hast xwestin çi karê kurdayetî biya bi wacibê xwe rabî, bi arkê xwe rabî. Bi rastî em vê bûyera çûna wî de bûyerekî diltezîn. Em serxweşiyê li Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya dikin, serxweşiyê li hemî tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriya dikin, Encûmena Niştîmanî Kurdî dikin, li hemî layînger û dost û heval û ên rêbaza Barzaniyê Nemir dikin. Bi rastî em çiqas bêjin ser kar û xebata Xwedê jê razî bavê miskîn hindik e, ji ber ew kar destpêka jiyana xwe karê wî û xizmeta wî û xebata wî ji kurdayetiyê re nayê wesifkirin. Lê belê qeder ev bî rastî tiştekî gelekî nexweş bî lê belê çû ber dilovaniya Xwedê û em niha wê merasîmê wî rabin niha berê me li mebera Pêşabûrê ye û piştî mebera Pêşabûrê xelkê me li Kurdistana Sûrî jî tev hatine hevalên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya serkirdên partî û layîngerên partî û ê Encûmena Niştîmanî Kurdî tev jî wê werin pêşwaziya wî û wê li gundê Xastepan li ser devera Aliya were xakspêrtin. Rastî ew tişta yanî em îro dibînin em herîkî bê wî wacibî rabin, em hemî jî soz û peymanê bidin li ser rêbaza va kesên munadil, ev kesên xebatkarê rêbaza kurdayetiyê li rêbaza Barzaniyê Nemir de bê em hemî jî ser wê şopê kar û xebata xwe bikin û serê we sax be.